Vir de qala pera kirî pêxember. Gotî çi însanê ku zikata perî wî heya we la yueddîhî zikata xwe nadê musliye lehu yewmel qiyameti şuca'en eqra'a roja qiyametê pêxember gotî ev malê han û bibê mar bi marekî çilo ya Resulullah şuca'en eqra yani marekî zexm eqra ji zihîra wî nake dexlê Xwedê ji zihîra wî pirça serî weşaya. Yelteffuhu yetuquhu li xwediyê mal evê ku malî heye û zikat nedaya. Zikata daîre heye ku ticaretê bû. Daîrê ticaretê tu difiroşê zikata we heye. Gelê yê erebê te hebin tu difiroşê dikirê erebê te bin zikata wan heye. Zêrê te hebin. Bawa peyde bê. Weltenzur nefsun bila her nefs binêrê ma qeddemet liğed ji bo roja siba roja qiyametê çi hazir kiriye û çi amade kiriye. Xwedê Teala Ezze ve Cel ni'metê bi însan re kirine ji mara wan tune ye. Gerek însan di mihraba Xwedê Teala mihraba ubûdiyetê, mihraba koletiyê hestî xwar bê şukra ni'metê Xwedê Teala bike. Ni'meta sihet, ni'meta afiyet, ni'meta îman, ni'meta zaroka, ni'meta mal. Û ni'meta mal şukra Xwedê Teala tê de tu heqê wê bidiyê wek Rebbil Alemîn Qur'ana Kerîm de gotiye, Ve fî emwalihim heqqun me'lûm lis-sâîlî wel-mehrûm. Di malê we de heqê Xwedê Teala heye, heqê sevîl û hejar û feqîr û miskîn e. Lis-sâîlî wel-mehrûm, însanekî tune be, însanekî mihtacê bixwazê. Xwedê Teala Qur'ana Kerîm de ferman kiriye û gotiye, Len tenalul birra hetta tunfiqû mimma tuhibbûn. Hûn nakin bîr di vir de ulemayê tefsîrê gotine bîr cinnet e. Hûn nakin wê bihiştê, wê cennetê heta ku wên zikatê dernexin. Zikat. Di Remezanê de gelek alem derdixin û gelek alem heya we jî tune ye û gelek alem zikat fehm kirine zikata mal tenê ye yan perê malê ye. Zikat temelê sisiyemîn e di Îslamê de. Temelê siya di Îslamê de ye. Hezretî Ebûbekir radiyallahu anhu piştî wefata Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem hinek hinek Ereb wî zemanî de got em ê nimêj bikin, em ê rojî bigirin, em ê hecê bikin lê yalnız em zikatê nadin. Got em zikatê nadin got çunku zikat vergî ye. Zikat vergî dîtin. Hezretî Ebûbekir radiyallahu anhu sehaba kom kirin. Nerîna wa dît. Hezretî Umer got, Ez bim şerê we nakim. Bide nedin. Ebûbekir got, Wellahî ew kesê got ferqê û cudahiyê bixê navbeyna zikatê li mêjê ez şerê wa bikim. Hezretî Umer got, Bo her Ebûbekir got ku heta ku Rebbil Alemîn avête qelbê min. Şerê wan ke heta ku zikat dane feqîrê xwe, pismamê xwe, birayê xwe, xwarzê xwe, hemî dorê xwe. Heqê Xwedê Teala Ezze we Cel heqê van feqîra were dan. Û nagihine cenetê heta bi zikat newê derketin. Zikat gelî bira me got temelê sisiyat îslamê de ya. Wextê tu li Quranê xweşik binerê Xwedê Teala çi dema ku qala selatê mêjê kiriya qala xwişka wê ke zikatê kiriya wa aqîmus selat wa atuz zekat. Fa hin ulema dibêjin însanê ku rojiya xwe mêjiya xwe bidê bike û bê zikatê nadin bê qebûl nabe jê. Bê qebûl jê qebûl jê nabe. Ulema dibêjin însanê zikat nade du sinf in, du beş in, îmma cimrîtî nadin, gav nake wê tezîr bin, wê tezîr bin va însana zikatê ji wan bistênin û eger hukme ser we hebe nana înkara zikatê kin bê ev zikat em nadin û ne caîz ez bidim, ev însan ulema gotine be însanekî kafir îyadu billah. Bê zikatê nadin ma zikat çi ye? Rojê çi ye? Zikat çi ye? Mêj çi ye? Sedeqe çi ye? Xutbe çi ye? Ê te hatî dinyayê ji bo kê? Kê te îcad kirî? Kê te çêkirî? Em ê hebikî ji mijara zikatê derkevin, em ê çine vê mekteba vir. Mekteba vir, eva kêleka me, mamostebekî vir hebin, heta beriya Remezanê jî me zarokê xwe dibire dibistana vir. Baş e, baş e. Ulema dibêjin, me got yanî me bibihorin, ez ê ji mijara xutbê derkevim çi mijareke dî. Ulema dibêjin, eger we guneh kirin xwe bistirênin, xwe bistirênin. Eva pênc-şeş meha dibistan vebûye, mekteb vebûye. Em zaroka dibin. Me rokê nedîtiye mielmekî ji mielmê wê nake, derketiye çay vexwariye ser rê. Kete meha Remezanê hin ji wan nake. Hin ji wana kêmnas dikin meha Remezanê pîrek û zilam dûre çûn tên saet yekê nîvro qehwe û çav wan û çixara ji qasî di elehiyê mislimana derdikevin dixwin. Çi cesaret e? Ev çi cûret e? Hûn saygê nagir saygê bidine însana, hurmetê bidine însana, misliman in dora we ne. Hûn zaroka dielimînin ku bielme fitarê. Eger te vexwar ziqûm, ziqûma xwe here odeka xwe de vexwe. Mixabin tu rêzanî ji zaroka re, tu rehberî zaroka re. Wextê ku xwedanê malê ez dehil û zirnexî rehmetalla li malê nexwe. Însan gerek ornek bê, nemûne bê ji alemê re. Belê, Remezan çi ye, zikat çi ye? Rojê çi ye? Heyata te ji bo kê ye? Qul inne salatî we nusukî we mehyayî we mematî lillahî rabbil alemîn. Ev nake, ev nake tu vê kelîmetê bi singa xwe veke. Ev duayê pêxember e, bêje hebûna min, nebûna min, jiyana min, mirina min ji bo Xwedê ye. Ji bo Xwedê ye. Tê roja qiyametê pirsiyariya çi bê? Tu kê tayî kê? Pirsiyariya emelê xwe bê, ser dînê xwe bê. Vegirin sunneta pêxember wek hedîsa Îmamê Muslim rîwayet kê ku pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem silavê Xwedê Teala ser lê be, serê be. Ma min sahibî zehebin we fidda çi xwedan zêr û zîv bê, çi xwedan û zêr û zîv bê herin dikanê zêra pirsin. Lê gelo hûn zikata xwe tima min din ya bo? Hûn dine kî zikata xwe? Hûn zikata xwe dine kî? Hûn pênsedî dine vî û 200 milyon dine vî û 400 milyon dine vî nakê. Eva zikata Pêxember gotiye ew kesê ku zêr û zîvî hebê û ne di dinya Xwedê Teala de roja qiyametê Pêxember gotiye fesetukwa biha cîbahuhum we cunubuhum Gotiye, Wê bixe, Xwedê Teala bixe çi? Sefîhe, bixe lefhe, bixe wek teneka aniya bişewtênê û kêlekê wan bişewtênê pişta wan bişewtênê. Hîkmet çi ye? Çima zimanê wan a şewtênê? Hîkmeta serî çi ye? Hîkmeta serî koletiya pera dikin. Ubûdiyeta pera dikin. Senemê we pere ya, senemê we zêr a. Ana ku ev zikata hatman danîn yekî zêrker tenê bidê wê sê malê feqîr ji vê vê bolga me wê ji feqîriyê rake. Yekî zêrker bes, quyumcu bes. Çima kêleka av şewtê? Çimku êvara dirakevê û vî alî vî alî rehet a, bi sedê însana mihtac in. Hinek bê seyda feqîr kî ne? Herin dernekê pirsin, heke li vê Qiziltepayê feqîr nînin ku xaniyê we tilop têne ser we de û xaniyê kirê wê cewera va xwediyê xaniya ku piştî vê zam avêtine serê. Zam avê ser xaniya edê zêde kin. Bixe 20, bixe 25, ji ku dê bê nêbîne. Ev rehm e, ev rehm ev ne. Ev biratiya Îslamê ye. Qeda Xwedê bê biratiyê kevê, ev ne biratiya. Ev ne biratî ye, ev ne rehm e. Di meha Remezanê tu şefqetê nekî. Meha Remezanê bê barê we giran nekin. Em hindik bê miteefû bê meha Remezanê xêra dê û bavê xwe bike bir zikata xwe de, bike bir zikata xwe de. Şiva pişta wan, çunku berê xwe dine emrê Xwedê Teala weke bakî bavêjin ne xema wa ye. Hedîsa Buxarî ji Cabir ku Pêxember gotiye aleyhi selatu weselam, Ma min sahibî malin la yueddî zekatehu. Vir de qala para kirî Pêxember gotiye çi însanê ku zikata perî wî heye we la yueddîhî. Zikata xwe nadê. Mussile lehu yewmel qiyameti şuca'en eqra'a. Roja qiyametê Pêxember gotî ev malê han û bibê mar. Bi marekî çilo ya Resulullah? Şuca'en eqra' yanî marekî zexm. Eqra' ji zihîra wî nake dexlê Xwedê, ji zihîra wî pirça serî weşaya. Yelteffuhu yetuquhu li xwediyê mal evê ku malî heye û zikat nedaye. Zikata daîre heye ku ticaretê bû. Daîrê ticaretê tu difiroşê zikata we heye. Gelê yê erebê te hebin tu difiroşê dikirê erebê te bin zikata wan heye. Zêrê te hebin pîrek xwe neke di mezhebê şafiîya tê zikata wê bidê. Cem Henefiya li xwe kê li xwe neke giha 80 gram zêt zikatayê bidê. Arasê te hene xanê te hene tu difiroşê dikirê zikatayê bide. Ne bes zikata mal e. Bê ev me'rihan li xwediyê xwe dipêçê dizîvirê feye'xuzu bi lehzemeteyhi. Pêxember gotiye devê xwe dixê arguşka vî xwediyê mal de. Devê xwe dixe erguşka wî de û me'rd feyvê bêjê Ena maluka ena kenzuk, Ez ê malê te me, ez ew malê hilandî me. Xweş e nexweş e? Iyazû billah. Hezretî Aîşe Xwedê Teala jê razî bê bêjê Ma xalatatil zekatu malen illa etlefeh. Fêm kir çi got? Yadê Aîşe Xwedê Teala jê û dê bavê razî bê gotiya, Çi zika malê ku zikat tê de bimîne wî malê mehf kê. Mal mehf kê. Beriya çendekê yek telîfonê axivî. Camêreka dibêje sê kîlo zêrê min hene. Bê ez her sal ez zikatê bidim wê zêrê min kêm bê. Wê zêrê min kêm bê. Ma were dibê. Min got bira Xwedê Teala Ezze we Cel zikat daye te. Û îro xitêb Xwedê Teala ji te zikatê dixwaze. Ji te hindikî dixwazê. Ji bo îro roja qiyametê pir bide tê. Xwedê Teala ji te îro dixwazê dikarê bidê. Sibe Xwedê Teala wê bi te dê, tu nikarê ne bidê û ne bistînê. Ha ji xwe heba. Îro tu dê, îro tu dê, tu mihtacî Xwedê Teala yî lê nenihira. Roja qiyametê Xwedê Teala Ezze we Cel tu mihtacî, tu feqîr î, hinganê ew hindikbûna zikatê ku tu dibînê Xwedê Teala bînê pêşiya te. Xwedê Teala dibê çi Qur'ana Kerîm de? Xuz min emwalihim sedaqeten tutahhiruhum ve tuzekkihim biha biha. Bêje ya Resûlê min ji wan zikatê bistêne bide feqîrê wan tuzekkîhim ve tutahhiruhum. Mena zikatê di zimanê erebî de zikat çi ye? Xwedîkirin e. Raxibê Esfahanî xwediyê mufredat e, bêje zikat yanî xwedîkirina mal. Yanî zikat dê tu malê xwe xwedî dikê. Û mana zikatê zimanê erebî de nema yanî mal xwedî dibê. Mal xwedî dibê ku zikat mal zikatê kêm nabê. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem ma nequsa mal min sedeqa. Subhanallah mal sedeqê kêm nabê. Şeytan Xwedê Teala Ezze we Cel qedr û qîmetê xwe bi dihê ayeta di Qur'ana Kerîm de got, Tu şev û roj dixwînî, ey zengîn û ey însanê feqîr û ey însanî dî. Bi dihê ayeta, bi sedê ayeta Xwedê Teala gotiye, Bidin ez ê te dim, bide ez ê bidim, simbilekê tê biçêne bê 700 lib, bide ez ê te dim, em ji Xwedê bawer nakin. Şeytan careke tenê gotî di Qur'ana Kerîm de gotiye win bidin winê feqîr bin em jê bawer dikin. O qeder we nankor dîtine weke me însana. Ji Rebbê kaînata Xwedanê erş, Xwedanê erzaq, Xwedanê mukewn û mukewînata bêje zî bidim wan bawer nakin. Bo şeytan bêje win zikatê bidin winê feqîr bin. Pêxember bijî aleyhi selatu weselam gotiye, Ma min yewmin illa we melekani yenzilan, Roj nîne ku du melayket nazil nabin. Yek dua dike û yek nifira dike. Ê dua dike Pêxember gotiye, Silavê Xwedê Teala serê bin dibêje, Allahümme a'tî munfiqan xelefa. Ew ê bidê xelefayî vegerêne. Ehlê ilmê dibêjin. Hekîmê qelba dibêjin, Men kane fillahi telefuhu kane alallahi xelefuhu. Ê ku malê xwe telef kê ji bo Xwedê, heqa Xwedê Teala xelefa wî vegerêne. Belê, melaîketê dû wa dibêje çi? Bê Allahumma a'tî mumsiken telefa. Ê ku zikata xwe nedê malê telef kê. Xweşik Quranê biner. Xwedê Teala xwe tê qala faîzê dike ku tê we yemhequllahu riba. Riba wextê mirov erê mirov dê wextê mirov ribayê tîcaret ke faîzê ber çavê mal zêde dibe. Anî çav zêde dibe pera. Ama wekî dî Xwedê Teala mehf dike yemheq bereketa malê faîzê tune ya. Zika terzî wê ya. Destpêka wê tu dê dibêjî wela malên kêm bû lê bawer ke ew malê hanakê Xwedê Teala Ezze we Cel wê def'a bela û ji te û zarokê te û malê te bike û guneh jî bi te re na hesab jî te nayê kirin hesab wî malê ha. Ratib bin Nabilsî Xwedê temenî dirêj ke vê çîroka hat bêje. Di zemanê me de got zemanekî camêrekî yî sal got zikata wî heye got zikata wî nake deh milyar 10450 wereqe ye. Deh milyar 10450 û zikata malî wî ye. Got zêde xew ku pîrekayî nehişt. Subhanallah. Xirabûna malê însan, xirabûna zilam û heyata zilam ser tisê zaroka wî pîreka wî ye. Helaka zilam pêxember gotî ser tisê zarokê wî ye û pîreka wî ye. Tu dixwazî bihorkî, vegere Qur'anê, Xwedî Teala gotiye, Inne min ewladikum we ezwacikum aduwwun lekum fehzeruhum. Zarokê we pîrekê we bine dijminê we heya we ji we hebê. Ev dijmin bû. Ev merd mal de bû. Ev merd mal de bû, got zikata xwe neda, got em ê xaniyê xwe çêkin, xanî boyax ka. Got ez bûm yek ew bû yek. Got ji cîran dengê me hatin, got min çû boyax kirî û min xanî boyax kir. Got ez derketim wê rojê, got ereba min qeza kir. Got ez çûme sanayiyê, got ew Xwedayê got kaînat çêkirî, Ew Xwedayê ku navê Izzet li navê kesî nekiriya, got çû ereba xwe min temîr kir bi 10450 min lê da. Belê, tê bidê, tu ji ku bidê tê bidê. Binir tu malê xwe nedê biriya Xwedê, ew malê herê bi heramî. Ew malê herê bi heramî. Ya ummete la îlahe îllallah. Ji Xwedê bawer kin, şeytan bawer nekin. Kes bi zikatê feqîr nabe. Şîretekê li we kim. Gelek însan hene zemanê me de. Gelek hene ji xwe ve. Ê ku dizanibê tê zikata Xwediyê de bezê dima alemê nediyê heta tu zanibê ev însan teqwayiya wî çawa ye, îmana wî çawa ye. Çunku gelek însan wê zikatê berdine birîkê xwe û çin dine yekî ku jê hez dikin bi rûmetî pê serê xwe bilind dikin. Hej xwe hebinê werê hene. Hineka werê zengîn hene, bibê feqîrê min hene zikata te yê bixwin. Ez ji te re dibêjim, em kurê tecrîbê ne, em kurê zemanê xwe ne. Tu karibê zikata xwe bide yekî yan destê xwe bide. Destê xwe bide. Hê çêtir. Ummete la îlahe îllallah. Em îro di meha Remezanê de ne. Hedîseke cem Selmanê Farisî rîwayet kir ku pêxember gotiye, Însanê di Remezanê de sunnetekê bike wek ferdekê ye. Ê ku di Remezanê de ferdekê bike wek heftê ferdî ji dervî Remezanê. Belê. Zikata xwe di Remezanê de nebê ez ê hinekî din me zêdî bêm piştî Remezanê. Ti garantiyê dêm piştî Remezanê tu bê sax. Zarokê te nadin ha. Jina te nadê. Bo ji we bixwe ji we bidin ji niha bidin. Kefarê xwe jî bidin. Kefarê sundê xwe, rojiyê xwe bidin berî ku hûn bimirin. Sonra gazina zarokê xwe neke. Em nêvîna ji Rebbil Alemîn. Me bixe ji war însana li ber sînorê Xwedê Teala disekinin, derbas nakin, Xwedê Teala çi gotiye wê dikin. Xwedê Teala me bixe ji wan însana ku heqîqeta şerîetê dine xuyakirin û alemê şiyar dikin, Xwedê Teala me bixe ji wan însana emrê Xwedê Teala û pêxemberê wî nake bi cî tînin. Ya Rebbî tu vê roja cum'ê me û ummeta me. Ummeta la îlahe îllallah û welatê me muhafaze ke di xêr û xweşî de û rehm û bereketê de heya cumueke dî, xutbeke dî, pirsgirêke dî ez xwe û we timamî li emanetê Xwedê Teala dikim, bêguman emanet ba Xwedê Teala winda nabin. Estexfirullaha lî we lekum.